Her girêdayî vê lêknizîkirinê çibû yanê ji bo her çar parçeyên Kurdistanê giring e, taybetî jî welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku derbeder bûyne nihat nava cihên xwe de najîn. Em ê behsa wan bikin ka Başûrê Kurdistanê çawa behsa vê lêknizîkirinê dikin. Hevkarê me Zerdeşt Hemê çûye nava welatiyên penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li Hewlêrê jiyana xwe dibine ser ev çend sal e. Ka dê jê pirse ev lêknizîkirin çi ramanekê ji bo wan de. Zerdeşt ev demê te baş. Tu bi xwe jî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Bi xweşhalî ve te karekê baş li Başûrê Kurdistanê kiriye ji aliyê ragihandinê ve. Em ji te û penabera bi giştî bipirsîn ev lêknizîkbûn ji bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê çi keyfxweşiyek dirûst kiriye? Hêviyek heye bi giştî pirsgirêk bên çareserkirin ew çawa behs dikin Zerdeşt? Jivan, dem baş bû te. Ez li kampa Kewirgoskê me ser bi Hewlêrê ve ye. Bîguman behtirî 10 kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûr hene. Hemî kamp jî çavê wan rewşa Rojava ye, rewşa siyasî ye ya rêveberî ye. Gelo dê çarenivîsa Rojava û Sûriyê çawa be? Gelo dê hêviyek çê bibe vegerin Rojavayê Kurdistanê wekû salên kevin berî van şerên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe bikin? Bi giştî ez derbasî nav kampê bûm. Jin, zarok, kal, pîr hemî geşbîn in, hemî çavê wan li vê rêkeftinê ye. Ez dixwazim yekser, rasterast, nerîna penaberan werbigirim. Gelo penaber ji bo va derbasbûna qonaxa yekem ya siyasî di navbera Encumena Niştimaniya Kurdî, ENKS, û Partiyên Niştîmaniya Kurdî, Partiyên Yeketiya Niştîmaniya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi dibêjin? Birêz Bavê Talaz heger tu kerem kî. Destpêkê me dît ku penaber çiqas geşbîn in, Kurdên Rojava li kampan geşbîn in. Hûn ji bo va rêkeftina îro Hûn çi dibêjin ku ENKS û partiyên Yeketiya Niştîmaniya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gotibûn ku em gihiştine nerîneke hevbeş e di warê siyasî de yan jî qonaxa yekem ya siyasî. Hûn çi dibêjin? Bi rastî destpêkê ez pîrozbahiya miletê Kurd hemî ye dikim. Ji ber gelekî bendewarê vê gava pêwîst bûn di vê qonaxa hestiyar de. Em gelekî geşbîn in bi Bi van rêkeftina welew destpêka xunavê ye, destpêka hêviyan e ku karibin miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê xwe bikin yek hêz, yek rêz, ji ber rojên bên rojin hestyar in, rojê guftugoyan e, rojê mastan e, heger gavan ne ne yek bin wê nikaribin xalê xwe jî ferz bikin li ser ê beramberî xwe. Em hêvî ne ne ev tenê bin, Partiyên Yekîtiya Niştimanên Kurd û PDKS'ê partiyên din jî ji derve hene. Em bi hêvî ne ew jî rola wan giring in. Partiyên kevn in, mezin in wek Yekîtiya Demokrat, wek Pêşverû û yên din. Em bi hêvî ne hemî li ser wê masê roja dawî bê rûnên û hemî hemze bikin ku karibin dest bi dest, mil bi mil karibin Guftugoyê bi ê beramberî xwe, bi opozisyona Sûrî bibe, bi kîja layên ku gi ser mafê Kurdî hevpeyvînan bikin, em bi hêvî ne, em bi hêvî ne komît giştî be, ne tenê du lay bin. Ji ber gava du layên tenê bin wê her seqet be. Em bi hêvî ne hîn gavên pêştir bavên. Ji ber vê yekê ez bi rastî gelekî spasiya her du serokê Kurdistanê dikim, Serok Mesûd, Serok Nîçirvan ev ê destpêşxêrî kirin. Cinêral Mezlûm Ebdê bi rastî em gelekî spasiya wî dikin ku roleke pir giring lîst. Em spasiya Amerîkana dikin hevbendê me ê ku piştgirê min heta vê kêlîkê jî em dixwazin piştgirê me bin heta dawî ne bes ji nîvê rê dest xwe berdin. Gelek hêviyê me hene bi rastî ji ber em tîne em gelkî tîne ku em vegerin welatê xwe. Erê vir jî Kurdistan e lê bi rastî ne cê me yê. Cê me li Rojava yê, xaniyê me bende me yê, miletê me bende me ne, xaka me bende me yê, gem karibin wir ji niv de ava bikin, tiştê lawaz em çaksaz bikin, avaniyê xwe ji niv de hildin. Roj in bên, roj in hestiyar in, roj in giring in. Ev gava hanê gelkî pîroz e, ev gava hanê gelkî giring e. Înşaellah û hêviya me ji Xwedayê dilovan heye ku piştgir bijî û vê gava hanê biparêze Rebbî. Spas, gelek spas ser çav. Ez dixwazim nerînên bihtir werbigirim. Spas ji bo te bavê û el heger tu kerem kî tu vê gavê çawa dibînî heger tu nerîna xwe bibêjî. Ez vê roja hayê pîroz dikim bi rastî. Gelekî kêfa me anî û gelek kesê me yê di kampa de jî îro bi kêf in bi vê merhela ewil. Ew ez bawer dikim ew roja me ya îro divegerê rûniştina Hewlêr ya ku do û dihok wana em wê rojê pîroz dikin netacê wê heta îro berdewam dikin. Û em şukrê Mezlûm Ebdê û bi taybet Serok Barzanî dikin û Nêçîrvan Barzanî dikin û heta yê Amerîkî got ev dexta ha belkî heger çêker bin got îro em gihandine hevdû. Em bi hêvî ne yanî em merhela dua jî got were netaîcê wê ne xweşik bin û em bi hêvî ne got ev kesê got gihane vê merhela ewil xwîna wa şehîda wa keç û xortê me ji bîr nekin. Bigihîna dawî deqana em jî em ji vê dexta ha derkevin, em ji vê ezma ha derkevin, em ji va dixûtatê ku ser têne ser me heger em berdewam nekin bi taybet ez dibêjim belkî tiştkî me namênê. Mam heger tu kerem kî tenê ji bo rêkeftina îro wan van nûçeya çawa dît? Win wekû mizgîneyeke dibînin? Di serî de zor zor spas ji Kak Mesûd Berzanî re, Nêçîrvan Berzanî re, General Mezlûm Evdê ku giyan bê asta hanê û gelê Kurd li hevdû top kirin û înşaellah wê berdewam bike û ez spasiya we jî dikim qenalê Kurdistan 24 û serkeftin ji bo we û zor zor spas. Gelek spas bû te. Ev jî nerîna mamekî bû. Eger derfet hebe Alan bibûre ji van ez dixwazim mîvanekî niha ku min derbas kiribû mîvanê yekem bi xwe ji helbesta dibêje ez dixwazim di vê derbareyê de wî helbestek amade kirim. Bavê Talas tu kerem kî te digot ku heger dem hebe ez ê helbestekê li ser nêzîkbûna Kurdan bibêjim li Rojavayê Kurdistanê ka dikarî bi kurtî beşek ji bo helbesta xwe ji min re. Belê. Wer em dilê hev vekin ka çi dozê em li hev dikin. Wer wer em li hev Ramyar bibin. Kurdo mêjiyê xwe veke bi Xwedê doza we yeke Xwedê doza we yeke. Eva yekem bû bes dirêj helbest bes gelek spas. Peyama te gihîşt wek ku got ku doza Kurdan yek e. Êdî ev nerîna penaberên Rojavayê Kurdistanê ji van li kampan bîguman êdî hêviyên mezin jî li cem penaberan çêbûne ji bo nêzikbûna aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Hêviya wê yekê jî bi gehiştin bi derencamê dawiyê ku di berjewendîya hemû gelê Kurd taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê de be. Hevkarê me Zerdeşt Hemê Pakê rastexwe ji Hewlêrê Kempa Kewirgoz gel me dabû. Zor spas bo Zerdeşt.